C. Berxwedana Xirîstiyantiyê û şerê çînî. Di dîrokê de yek ji tevgerên civakî yên cidî û pêşî ya bingehê wê yê etnîk nîne, Xirîstiyantî ye. Ji ber vê wesfê wê derketina Xirîstiyantiyê girîng e. Di derketina wê de ne avakirina şaristaniyeke nû, zêdetir aliyê wê yê azadî û wekheviyê li pêş e. Li Rojhilata Navîn di sîstema şaristaniya navendî ya li derdora 3500 salî de pêvajoya tebeqebûyîn û çîna jêr di Împaratoriya Romayê de gihişt asta herî jor û derketina xirîstiyantiyê weke nerazîbûneke li dijî vê pêş ket. Ji xisletên çînî yên tevgerên dînî yên di dema Brahîm û Mûsa de zêdetir xwedî xisletên qebîle û qewman bû. Dema Îsewiyet hem di ser xisletên qebîle û qewman re ye, hem jî dînekî nû yê civakbûnê ye ku tevî bêkar û xizanên li derveyî sîstemê hatine hiştin hemûyan qebîleyên teslîm hatine girtin, terîqetan, kesên ji eskerî û ji gundikên koleyan reviyayî ber bi refên wî ve baz dan. Qebîleyek an jî dewlet nayê avakirin. Ji nava her qewmî û her dewletê cemaeteke civakî ya komunî tê pêkanîn. Ji vî awirî ve hêja ye ku mirov bala xwe bidiyê. Ji ber ku ne tevgera qewm û ne jî ya şaristaniyê ye, bi lez berfireh û mezin dibe û li pêşiya tevlîbûna desthilatdarî û şaristaniyê jî timî bendekê çêdike. Îro jî di nava dualîteyeke bi heman rengî de ye. Tevî ku aliyê wê yê komin demokratîk bihêz e, pêşketina wê ya di vî warî de bi sînor bûye. Ev aliyê wê di destpêkê de bihêz bû, di derbasbûna pêvajoya şaristaniyê de ev aliyê wê di dereceya duyemîn de maye. Her wiha ber bi miliyetgiriya qewmî ve jî beridiye. Di derketina wê de giraniya rîwayetan heye. Hebûn û nebûna Îsayekî rastî jî tê guftûgokirin. Çawa ku gelek Brahîm hene, gelek Îsa jî çêbûne. Ji ber ku Roma gelek mirovan li çarmîxê dixe û ceza dike. Bîranînên tevgera Spartakus teze ne. Li gorî rîwayetê di dema vê tevgerê de li ser rêyên Romayê 5000 kes li çarmîxê têne xistin. Kirinên bi heman rengî li eyaleta Qudsê jî gelek caran têne dîtin. Di Încîlê de çîroka Îsa bi firehî tê gotin. Încîl bi awayekî mîna Romaya Îsa ye. Di çanda Ewropayê de nivîsandina romanê dibe ku ji Încîlê bi tesîr bûbe. Tê gotin weke di dînê Mûsa de ew jî ji tebeqeya jor a zaneyên dîn ne razî bûye, gav avêtiye şêweyekî cihê yê perestgehê, xwestiye li Qudsê bi tesîr bibe, ji terîqeta demê Eseniyan û waftîzvan Yehya bi tesîr bûye. Di çarçoveya vê vegotinê de behsa dijberiya wî ya waliyê Romayê û qraliyeta Yahûda ya hevkar jî tê kirin. Çîroka 12 hewariyan bandora sînorên wî nîşan dide. Ji bo ti serhildanê hewldaneke wan çênebûye. Bi awayekî mîna koma propagandayê xuya dike. Dişibe dema propagandaya Muhammed li Mekkeyê. Tevî ku xwediyê gotin û bilêvkirineke cuda ye, Ahdî Atîk bi awayekî mîna şîroveyek ji bo xizanan e. Wexta ku li çarmîxê tê xistin, koma li dora wî bi lez belav dibe. Tê gotin li ser giliyê hewariyê sêzdemîn Yehûda Îskorya tê zevtkirin. Bi vê mînakê jî tê fêmkirin ku îstixbarata cûhiyan xwe dispêre dîrokeke gelekî kevn. Bi îhtimaleke mezin di nava cemaeta wî ya biçûk de bandora wî çêbûye. Lê weke ku tê diyarkirin a diyarker atmosfera afirîner a civakî ye. Rastiya Îsa bi rola katalîzor a vê atmosferê rabûye. Piştî wî navê bi tenê yê bi tesîr Paul e. Li Tarsusê ji dayik bûye û dibêje li Şamê gihîştiye hîdayetê. Yê tevger bi ser hev de aniye Paul e. Di sedsala pêşî de bi awayekî fermî Încîleke nivîskî tune ye. Încîl di sedsala duyemîn û sêyemîn de têne berhevkirin. Gelek mînakê wê yên nehatine erêkirin jî hene. Încîlên hatine qebûlkirin çar in. Mijar nêz hev in lê uslûb cuda ne. Yekser mîna gotinên Xwedê nehatine tomarkirin. Wexta qala bûyeran tê kirin car caran gotinên Xwedê jî di nav re derbas dibin. Ji fikra wê demê ya girek jî sûd hatiye wergirtin. Teolojiya wê vegotineke têkel a girek û îbraniyan di nava xwe de dihewîne. Têgîna herî girîng Bav, Kur û Ruhul Qudus e. Şopa Panteona Xwedayî ya sêber a dîroka wê gelekî kevn li ser heye. Di dîrokê de li cem gelek sîstemên şaristaniyan temsîla Panteona sêber heye. Panteona Romayê di vê xisûsê de eşkere ye. Dîroka dînî teşbîhên bi vî rengî têra xwe nîşan dide. Gelekî tê guftûgokirin gelo Îsa Xwedê ye yan jî ji xwezaya mirov e û ev xisûs jî têkiliya xwe bi vê dîrokê re heye. Dînê cihûyan xwedabûna mirov qedexe dike, lê gelek dînên şaristaniyê vegotina Xwedê Qral bi awayekî guhertî dewam dikin. Di Îsewiyetê de mirov wer fêm dike ku dixwazin sentezekê bikin. Lê tê zanîn ku vê cihêbûnê rê li parçebûnên mezin ên mezheban û şeran vekir. Di bingehê wê de rola cihêwazbûna civakî jî heye. Mînak, wexta ku Arîûsgiran karakterê Îsa yê mirov dikirin bingeh, tebeqeyên xizan temsîl dikirin. Kesên çerxa desthilatdariyê ya Romayê digerandin, zêdetir xwe bi koka xwedabûyîna Îsa ve girê didan, dialandin. Heta bi nivisandina Încîlê Xirîstiyan li çor û çiyan di nava jiyaneke înziwayê de bûn. Tevgerên mezin ên perhîzê pêk dihatin. Ezîz û ezîzeyên navdar di vê demê de derketine. Gava duyemîn jî bi avakirina keşîşxaneyan avêtine. Sedsalên sêyemîn û çaremîn qonaxa avakirina keşîşxane û xelwetxaneyan e. Li her aliyê Rojhilata Navîn belav bûne. Yên ji şerê Roma Sasaniyan bêzar bûne, tirsiyane û ji eskeriyê direvin kom bi kom tevlî nav refên wan dibin. Ji sedsala çaremîn ve hem dibe dînê fermî yê Romaya Rojhilat, hem jî di serî de Asûrî, Ermenî û Grek dibe dînê gelek qewman. Ev qewmên biçûk ên ji zilm û mêtinkariya Roma û Sasaniyan zivêr bûne, di dema xwe de ji aliyê çandî ve ji wan gelan in ku herî pêşketî ne. Divê mirov li van qewman qibtiyan jî zêde bike. Serê tevgerê bavên dêrê dikişînin. Ji aliyê Împarator Konstantîn ve îlankirina xrîstiyantiyê weke dînê fermî û civîna Konsila Îznikê ya di sala 325 an de qonaxeke nû ye. Meylên şaristaniyê û antî-şaristaniyê rê li gelek mezheban vedikin. Dêrên Suryanî û Ermeniyan têne avakirin. Di îdeya Roman, Latîn, Ekumenîk de îşaretên pêşî yên parçebûnê bi vî awayî derdikevin holê. Sedsalên pêncemîn û şeşemîn dema belavbûna tevgerê li tevahiya Ewropayê ye. Sedsalên heftemîn û dehemîn dema belavbûna li Ewropaya Rojhilat e. Serketina wê ya li Ewropayê di paşvexistina wê ya paganîzmê û pêkanîna şoreşeke çandî manewî de ye. Tevgera Xrîstiyantiyê ya Rojava çanda manewî ya Rojhilat a di nava 15,000 salan de pêkhatî bi veguhestina Ewropayê tovên bûyer û pêşketinên pişt re biqewimin reşandiye. Di dîrokê de her tevgera civakî pêşî di çanda manewî de weke embriyo pêk tê. Bêyî vê pêkhatinê pêşketinên çandî yên madî xwe ber pêk nayên. Di danîna hîmên Ewropayê de bi destê xrîstiyantiyê veguhestina çanda manewî her tişt nebe jî beşê herî girîng e. Divê mirov li gorî rêzê veguhestina çanda Mûsewîtî û Îslamiyetê jî lê zêde bike. Di Îslamiyetê de guftûgoyên li ser felsefeyê di sedsala dozdemîn de girîngiya xwe namînin. Lê di heman deman de li Ewropayê guftûgoyên li dora têgînên nomînalîzm û rastîparêziyê pêş dikevin, pêngava dîrokî ji bo derketina felsefeyê dest pê dike. Bi tevgera protestaniyê û bi tevgerên reformê dema dêrên milî bi pêş dikeve. Ev tevgerên bi Ronesansê re dibin yek, rohnîbûna Ewropayê amade dikin û bi vê jî hegemonya wê ya îdeolojîk pêk tînin. Xrîstiyantiya Rojhilat hê di cironekeke cihê de diherike. Zimanê aramî yê tê rîwayetkirin ku Îsa pê dipeyivî bi awayekî zimanê milî yê Asûriyan e. Ji wexta ku dema xwe ya bi heybet a berê ji destan û vir ve Asûrî di hegemonya Pers û Sasaniyan de man. Ji lewra gera wan a li rêyeke derketinê xwezayî bû. Hêza wan a eskerî têra vê yekê nedikir. Ji aliyê çandî ve mîna hafiza û bîra Rojhilata Navîn bûn. Ango di derketina xrîstiyantiyê de rola wan gelekî girîng e. Ji serî ve xrîstiyantî weke dînekî milî qebûl kirin. Gelek tiştên girîng lê zêde kirin. Nexasim rahibên Nastûriyan bi rola xwe ya di veguhestina çanda Grek de li ser teolojiya xrîstiyantiyê bi roleke diyarker rabûn. Antakya navendeke wan a navdar bû. Li gorî rêzê Urfa û Nisêbîn Tûrabidîn jî navendên wan ên dîrokî ne. Tê gotin Îsa dawetî Urfayê hatiye kirin. Rahibên Keldaniyan jî bi sedema koka xwe ya Babîltiyê ji hêzên girîng ên pêştebirina Xrîstiyantiyê bûn. Rahibên Nastûriyan di sedsalên çaremîn û pêncemîn de ji Derya Spî heta bi Hindistanê Xirîstiyantî bi awayekî bi tesîr belav kirin. Dîroknas îdia dikin ku li ser îhtimala derneketina Îslamiyetê Îran wê di demeke kin de biketiya. Tevî ku dînên Mîtra û Manî li herêmê bi tesîr in, Xirîstiyantî bi rola sereke radibe. Ango mirov dikare derketina Xirîstiyantiyê ji bo Keldanî û Asûriyan bi awayekî weke Ronesansê bihesibîne. Her çiqasî di navbera wan de xwelhevrakişandinên mezheban bi hêz bin jî, ji bo Asûriyan Xirîstiyantî Ronesanseke pêşwext çêbûyî ye. Mirov dibêje qey rahibên Nasûriyan dixwestin bi vî awayî hêmê şaristaniyekê deynin. Ji pevçûna di navbera Bîzansî û Sasaniyan de hem zivêr bûbûn hem jî dixwestin jê sûdê wergirin. Dixwestin ji nakokiyên wan sûdê bigirin û bi vî awayî bi hêz bin. Çawa ku tê zanîn di vî alî de bandor li Hezretî Muhemed jî kirin. Qewmê Ermenî jî tevgereke mîna Xirîstiyantiyê qebûl kir. Ê wan jî hem xwe li hevrakişandina Bîzans Sasaniyan zirarê li wan dikir, hem jî dixwestin jê sûdê werbigirin. Xirîstiyantiyê ji bo vê zemînekî baş ê îdeolojîk pêşkêş dikir. Di serê sedsala çaremîn de xwestin bi awayekî fermî qebûlkirina Xirîstiyantiyê di demeke kurt de bi mezhebê Grogoriyan milî bikin. Pêşketîbûna çanda wan a dîrokî derfet û îmkan dida vê yekê. Bi xirîstiyantiyê milletgiriyeke pêşwext pêk hat. Herî kêm encama berçav ev bû. Tevgereke mezin a dêrên Ermeniyan pêş ket. Dêrên xirîstiyantiyê yên ber bi dewletê ve diçûn ev rol temam dikirin. Li tevahiya deverên Ermenî lê hebûn dêrên bi heybet hatin avakirin. Di mîmariya Rojhilata Navîn de ji aliyê avakirina dêran ve tevgereke ku cihê xwe heye. Asûrî jî kêmê Ermeniyan nebûn. Li ser mijara Gurciyan em ê qîma xwe bi van gotinan bînin û bêjin Gurciyan jî pêvajoyeke bi heman rengî ya Xirîstiyantiyê derbas kir. Gelek in ku bi bawerî û mîmariya xwe balê dikişînin ser xwe. Grekî gel û çandek in ku hê di dema derketinê de zêde bi xirîstiyantiyê re eleqedar bûne. Bi hêza çandî ya ketiye ser hev û kombûyî ya li pişta xwe bi lez şêwe û şikil dan xirîstiyantiyê. Di serî de felsefeya Stao, felsefeyên Arîsto û Eflatûn ji wan hêmanan e ku xirîstiyantî pêş de birine. Mîna ku bi awayekî senteza teolojiya Rojhilata Navîn û felsefeya Grek distran. Plotonius sedsala sêyemîn piştî zayînê ji wan kesan bû ku serkêşiya vê tevgerê dikir. Krîlos, Sîmneon, Atanas ji wan ezîzan in ku hêjane balê dikişînin ser xwe. Berxwedana wan a li dijî Romayê navdar e. Ango dêra Yewnan jî bi huwiyeteke milî bi pêş diket. Diviyabûn Ronesansa xwe bi xrîstiyantiya wan hevîrê wê distiran pêk bianiya. Ji ber ku navenda împaratoriya xrîstiyantiyê bû, bi aliyên xwe yên erênî û neyînî ev pêngav bi hêz kir. Di heman sedsalan de ev her sê gelên Rojhilata Navîn li dijî şaristaniya Roma û Bîzansê bi rêya xrîstiyantiyê berxwedan û Ronesansa wan mîna kulîlkên buharê yên pêşwext vebûn, Bi hatina Îslamiyetê re bi tevgerên bi heman rengî yên dijber wê veguheriya trajediyê. Ev rewş ji aliyê dîroka Rojhilata Navîn ve trajediyeke rastî ye û ji aliyê çandî ve jî wê destpêka çolbûnê bûna. Berxwedaniya çînayetiya Xrîstiyantiyê ji aliyê naveroka îdeolojîk, berfirehî û kapasîteyê di veguherîna sîstema şaristaniya navendî de bi roleke mezin rabûye. Du hêzên mezin ên hegemon ên li herêmê Roma û Sasanî ji aliyê îdeolojîk ve pûç bûn û hatin ber hilweşînê. Bêguman di vê de para xirîstiyantiyê girîng bû. Bi tevahî li dijî şaristaniyê nîne. Lê tevgereke bi ser navenda şaristaniyê ve jî nîne. Eger zêdetir li ser şêwegirtina siyasî ya xizanan bisekiniya, wê karibûya rûyê dinyayê bi awayekî din bikirana. Berdêla berxwedana wan diviyabû sîstemeke siyasî ya hê pêşketîtir bibûya. Ketina wê ya xizmeta hêzên şaristaniyê ji bo wê bi xwe erênî nebûye. Hewl da bişibe wan û vê kir ku ji cewherê xwe dûr bikeve. Di pêşketina kapîtalîzmê de divê mirov berpirsiyariya wê biçûk nebîne. Li dijî Îslamê nikarîbû gelên îman pê anîne biparêze û ji lewra berpirsiyariya wê ya di nivîsandina pelên herî neyînî yên dîroka Rojhilata Navîn de mezin e. Di pêşketina diyardeyên civakî de û di hilweşandina wan de hûnandina wê ya îdeolojîk diyarker bû. Rewşên îdeolojîk ên civakan di diyarkirina paşeroja wan de bi roleke embriyonîk radibin. Tevgera Brahîmî weke encama pêxîrtengiyên şaristaniya Rojhilata Navîn pêş ket û pirsgirêkên şaxekî wê xirîstiyantiyê bi Îslamê re her wiha bi cihûtiyê re hê jî dewam dikin. Şaristaniya demokratîk ji vî alî ve bi qasî pirsgirêkên cihûtiyê ji bo çareserkirin û jihevderxistina pirsgirêkên xirîstiyantiyê jî dest jê nabe. Gelekî girîng e ku mirov tevgerên Manî û Mîtra yên di dema xirîstiyantiyê de bi tesîr bûn nas bike û li rola wan a di nava sîstema şaristaniyê de serwext bibe. Manî weke kesayeteke hêja di salên 216, 276 piştî zayînê de jiyaye û li peravên Dîcleyê xwe gihandiye û perwerde kiriye. Bi sentezeke têkel a xirîstiyantî, zerdeştî û helenîzmê xwestiye ji rewşa Roma û Sasanî tê de asê bûne û şerê mîna girêka kor re bersivekê, çareyekê bibîne. Lê ji aliyê hêmanên herî muhafazekar ên şaristaniya Sasanî ve hatiye qetilkirin. Eger sîstema wî bi ser keta, belkî li Rojhilata Navîn ronesanseke pêşwext çêbûbûya. Mirov bi temamî nikare îdeolojiya wî di reng û nîşanên dînî de bihesibîne. Bi xisletên têkel ên felsefe û hunerê balê dikişîne. Dikarîbû ji dogmatîzma dînî re bûbûya alternatîf. Pêdiviya çanda Rojhilata Navîn gelekî bi vê hebû. Ji Asya Navîn heta bi nava Ewropayê alîgirên wî hebûn. Bi karaktera xwe ya dualîteyî rola xwe di pêşdebirina fikrê de heye. Mirov dikarî wî di nava zeviyên çandê de weke kulîlkên pêşwext çilmisîne binirxîne. Mîtraîzm hinekî jî mîstîzma Îranê ye. Ji ber ku Zerdeştî weke îdeolojiya fermî hat bikaranîn, mîtraîzm di nava gel de populer bû. Rêbaz û mertebeyên xwe gihandina heqîqetê belav kirin û bi vî awayî di pêşdebirina ehlaqê civakî de gelek tişt li civakê zêde kirin. Li dijî xirîstiyantiyê stargeha dawî ya çanda Îranê ye. Weke manîtiyê ji bo pêşîgirtina li şerê di navbera Roma û Sasaniyan de xwedî hewldan bû. Ji bo çandên li derveyî şaristaniya Îranê erdekî bi bereket bû. Mînaka Mazdekiyan hêjayî bîranînê ye. Îslamiyetê weke perdeyekê ser hemûyan nixumand. Bi awayekî homojentiya dewleta netewe ya pêşwext li ser tevahiya dewlemendiya van çandan serwer kir.